Silav û rêz ji bernameyeke Nûr Heqê dîsa. Îro em li ku ne? Em li bajara Rihayê li navçeya Hewekê li gundê Qosarê ne. Niha em ê berê xwe bidin nava vî gundî, gundekî pir mezin xuya dike. Em ê herin li nava gund çi heye çi tune em ê bi hev re bibînin. Heger hûn jî meraq dikin werin kerem bikin em bi hev re biçin. Me got merhaba ji te re. Tu ji ku tê ev çi ye te çi çêkiriye tu tê? Me non çêkiriye. Di serî de ez navê te pirs dikim navê te çi ye? Navê min Sarî ye. Sarî ye. Te non çêkirî kengê te çêkirî? Şefaqa hêjta kengê te qe ranaketî? Me pir zû em pir zû ran. Non hêwes em pir zû radibin. Ê te vî nonê te çi te çi te çawa çêkir? Heşto, şeşo, hefto degişto erê. Ro donişt. Berî hevîr distirin? Erê lê makîneyê hevîr distirin. He bi makîneyê hûn distirin? Erê. Oo êdî dest tune. Makîne daket erê. Hûn hevîr distirin hevîr çiqas mesela lazim e ku hûn bistirin? Li gorî kêfa xwe ye? Wala ana gorî kêf xwe erê. Kon hindik ji tîke pir ji tîke. Ferq nake. Ê te hevîrê stira em bêjin we hevîra stira we agir pê xist. Erê. Me bire ocaxlix îşte ar vê xist. Ocaxlix li wê ye. Erê. Bi çi dibirêjin vî no çi ar dikin êzikin tezikin? Odin odin. Êzikin. Erê. Erê. Hûn wan êzika ji ku tînin baxçe ji baxçe Baxçe ê fistiq mistiq ew top dikin ku bidam dikin se top dikin dikin. Jik dibêjin mesela hûrik dibêjin ji wan re hûn çi dibêjin? Na na hanî mezin hanî hûr dikin qut dikin wergonî. Bi wan agir pê xist çend kesa rûnişte va çêkir? Çitonî? Yanî çend jina bi vî çêkirin? Yek, du, du, sê jin. Du du jî çêdikin, sisê jî çêdikin. Yanî pirê yardim dikin, sa pir jî tên. Çar jî dun. Min dîtiye. Çêkira me yek vedike yek dibijîre. Yek yek car car na piçûk piçûk çêdike. Yek mezin dike. Yek mezin dike yek jî texla dike. Yek jî dibirêjê. Erê. Aynî wergin. Em bêjin hînka ev nona çêkirî li yê çend rola berxe bide xera nabe yanî. Va na xera nawe. Tu çikî rêxê eşk bû esa xera nawe. Yani pir dare, mihak dare, dudu dare, sisê dare xer nowa. Erê. Erê, tu rin bijartinê te ye. Pir xweş bibijêrî sa wergonî ew diwa. Ez ji te bipirs kim kê ev biraşt? Me. Ha. Min kesek dî biraştiye, em hinekî fêsodiye wan bikin em bêjin xweş biraştiye ne biraştiye. Hinek me hinek din ay xwe hat xwesî xwe hat çêkir işte. Te xweş biraştiye ez ji te bipirsim. Nizam min xweş ê min beğenmiş dikin axirê. Yani xweşiya wî ye ki çî çîk nemîne. Newsa hevîr nemîne. Erê erê aynen. Bi me sê xerab bû. Em bêjin di malekê de çar kes hebin ev nona çend roj li ber xwe dide, çend roj bi wan dike? Çar hêw sadimê du hefte hanî zêde îne here. Du hefte kesek rûnişt nonekî dixwe? Rû dixwin. Erê. Hûn ê vê ben çi bikin mesela ev tê avkirin? Tê avkirin pê şivê dixwin işte şivê ku dikin pê dixwin. Erganî qewaltî ayrı dikirinên. Wek dija qewaltî ayrı dikirinên. Li taştê vê naxwin? Na. Qewaltiya naxwin. Çima li taştê? Ê ku dixwin hene, ê ku pirê ji nanê firnê dikirin, darin somir dikirin îşte. Li taştê eva hinekî naxwin. Hîn pir here, hîn çikî hîn pir here, tu min nikan bikina. Ji ber ku hinekî dereng ew bikine. Erê, erê. Zû zû nekine. Zû neqede, nikane bikine. Hinekî bajêr, nonê bajêr jî lê nav têxin ku. Erê, çikî çikî zêde here. Doxê wela argan îşte. Bi ya min ez ji vî nonî çawa hez dikim tu zanî di nava vî de dolme, sarme tişte bi vê şeklê çêkirin. Êdî somir falan xweş nawe dûrxî ye. Ev nona yan tiştîn xwarinin çêdikin lazim e ki bi vî nonî bên xwarin tiştê wekî sarme, dolme. Erê erê wergoniye. Xizartme mesela pê tiştê şî ey hanî dare nonê hanî xweş dare. Ez ê ji te çi bipirsim piştî vî nonî te non çêkiriye te piştî vî çi karî bikirî îro li mal karê te dîn çi ye? Oo kar naqede ku. Xanim şo giye îş gihê ye. So ez dûra ve bikim êdî îşê de pir heye. Hîn xwan têmî zûkê zar darina mekteyê têne. Şixulê jî hene zarê zarok hene. Xwedê bixşîn te. Dê selam sin. Tamam em te negirin mala te ava keda te sax be. Bi xatirê te. Oxir be. Xaltî, min got çaxa te xêr. Xêr silametê ser çava tatiyan qurban. Ser çavê te nêşî mala te ava. Ez te nas kim di sêr de nav te çi ye? Navê me Hezîme. Hezîme. Xaltê Hezîme tî çend salî tu salê xwe zanî? Wela ez heftî honî min diye 65 dîne nizanim ne. Êde ki çi ye? Tu hên gencî. Na na tu hîne gencî. Sal sal tiştekî ne muhim e. Çi çi bûye bila bibe. Nizanim nizanim. Ê xaltî tu li vî gundî çi dikê, tu çi nakê, heyata te hîn ku çawa dewam dikê, berê çawa dewam dikir, te çi kir, te çi nekir. Te çi dît, te çi nedît dibên lê. Wela heyata min ez dew sê sala de bûme bûk. Û min zarû dew pênc salî jî bûme diya kuriko. Tu pir zû zewcî yan zarok e? Pir zû zewcîm. Û jî şivo jî işte zarû tiştekî me bax diçîrandin, dewar diçîrand, naxir diçîrand, pala dikir. Na ez ê te got dew sê salî zewcîm lê ez hinekî li ser wê bisekinim. Berî pirs nakirin ji keçkan. No pirs nakirin. Yanî şor ne şora keçkê bû. No şor ne şora. Çi tê bîra te kê çi got, kê çima te zewcandibû, kê çi gotibû tê bizewcî. Yan jê peya te çend sal bû, ew jê genc bû, ew jê piçûk bû. Mezin bû, ew deh salin rehmetî bûye. Deh salin kiz rahmetî. Wê hingê ew deh sal ji te mezintir bû. Pir pir. Ê tu dev sê sal ew 23 sal bû. Erê. Ez ji çûm diçûme nêv rêz tirê hatim. Bozan û Elî kerê danîm got em kê qelnî bûkê hûn e. Min got bûk kî ye? Min got bûk kî ye? Got bûk tu yî. Min got ez. Pisma mî peyoy min got. Ha pisma got bûk me anî te jî got bûk kî ye? Got em kê qelana bûkê hûn e. Min got bûk kî ye? Got bûk tu yî. Min got ez bûk im. Got ma çi zan me. Salê te çend bûn ku tu bûyî dayik gava ku zarokê siftê bûyî? Dew pênc. Nexweş e lê wer derbas bûye. Paşê te çi kir? Çend zarok bûn, jiyana te, heyata te çawa dewam kir? Paşê zarok heşt kurik bûn, du qîzik bûn. Û hena jî gîna çûne du şeriyê ji xwe re. Û va tenê li ba me ma. Hena tenê li cem min e. Bûka te yek li vir e? Mala yok eva li vir e. Erê va mala. Erê va mala bûkê min. A kurê min a mala min e û tê gund e. Ez giha dorime malê xwe tenê giha tê me virê. Ê xaltî ez te çi pirsim tu zanî berî zamet bû heyat. Yanî heyat jiyan zamet bû. We çi dikir we çawa dewara xwe dikir we geçima xwe çawa dikir? Me dewara xwe işte bi polê me çandinê dikir genim diçand nîsk diçand cehe diçand me dewar xwedî dikir me naxir xwedî dikir. Zozanê we jî hebûn hûn diçûn yaylayê? Wela lê zozanê me hebûn em diçûne bîriyê em siwê diçûn îvarê diçûn me çû dewar dido dianî. Jinek rûdinî çend pez didane bêriyê mesela em bêjin sed pez, du sed pez yan jî pênc? Sed tune û her yekî ya deha 20 no gî şivan gî teva hev dikir gund giyê. Kêşik digotin li me ji we re digotin lê we dêne yanî 20 20 peze malekê ne dehe malekê ne digotin kêşik in hemû kom bûn şivanek digirtin. Şivanek digirtin diçû ber me jî diçû dewarê xwe didot em dihatine mal. Em îvarê me çû didot heta ku çîşkeya bû. Û li kona diman di goman de? No em li mal xwe diman. Na na gava ku diçûn zozana. Em diçûne no me diçû didot em dihatine mal. Ha we diçûn û sivê diçûn êvarê dihatin. Erê. Ê temam xaltî emrek te xweş derbas bi li vir. Ê çok şükür o. Çok şükür zarokê me sax in. Xwedê alîkarî we bike. Walla Mala te ava em te em kirin mêvan. Sax wî Xwedê ji te razî be Xwedê. Ev ya ku li hêla me ye vaye. Bûşê neve inşallah. İnşallah inşallah amîn. Ev torna te ye xaltî? Torna bûkê min e. He torna bûkê te ye. Navê te çi ye? Berçem. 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 Tu çi dikî? Tu ji xwe re dilîzî hevalê te hene li vî gundî? Erê. Tu çi dilîzî mesela li vir çi kîjan lîstikê hûn dilîzin? Em giyo dilîzin. Giyo dilîzin. Tu çîzgê hûn xêz dikin li erdê? Wekî din kî heye hevalê te navê hevalê te çi ne? Tu zanî hevalê xwe navê gendo bî. Hevala te keçik navê xwe çi ye? Nîsan e, Elvin e, êtin Tu Berçem tu diçe mektebê? Erê. Tu diçe çend o? Yekê dudiyo? Dudiyo. Dudiyo? Erê. Tu dersa xwe tu dersa xwe dikî? Gava ku dayika te dibê dersê xwe bike tu dersê dikî? Erê. Dersê te çawa ne? De oxil tu tu pir tu tir pir baqil bûye. Dibên pir baqil e di mektebê de her tiştekî zaniye. Çalışkan e dibêjin rast e? Erê. Aferin ji te re. Teşekkürler. Tiştekî tu dibêjî me re ji me re tiştekî bêjî heye? Ha ji va ablarin abla re abla hatine mêvan hatine tiştekî dibêje ji van re hela. Teşekkürler. Tamam canê tamam ez te maç dikim. re digerin. Aha. Em ji xwe re ger me tirek xe jî avet. Di serî de ez te nas bikim heval. Navê te çi ye? Navê min Gul e. Gulê. Wela te weke Gulî ha. Gulê Gulê. Me dê Gulistan kurmancî heme dê Gulê heme qisa kes miş dikin. Tu Gul jî tu hem Gulî hem Gulistanî. Erê Gulistanim yanê min re dên Gulê dêm tamam bira Gul be. Keçê tu jinek çiqas hêja yî tu çiqas jîr î. Sağ olasın. Tu ji ku tu hatî? Min got peya ez ê ez ê lê peya siwar bim te got erê were cem min. Em rûniştin tu bi vî çi kar dikî tu çî iş dikî li gund? Wela vî xwedê min re dûr in zanî. Wat era me hêw min niku tim berdogreza hinek li hesijî bûm. Min dî ku di ser jina va kirî, min got êlê min ji min re bikirî. Got çi re? Min got te bikirî. Nekirî ez em boşa me li te vekim. Hay ji tirsiya û got temam got ke boşa me vekî gune maseyê motorluyekî boşa me nexweş e. Gulê go go ji ber rûyê motorek de go min go min nêle neçe. Meke erê. Em got temam. Çi sax lesin çi ji min re kirî hat. Ala razı olsun. Ez te malê bavê min dûr e. Ez ji xwe lê dikim darima wira serê du roj sê roj care min xwengê min li gund de dûr e ez darim têm. Keçikê min li vira darim tîrim dom. Yeva jî tornê te ne? Tornê min jî vene ve me hespa xwe erna xwe da qîzikê. Qîzik jî erna xwe ecele hespa xwe firtûyê. Vanê wir matorla erim me bondê hesp her naxweş wî. Pekî keçê tu çiqas xweşik î. Te hespê li hespê siwar dibûyî? Erê me li at erebê siwar dibûm. Tu li at erebê siwar dibûyî? Çûn no jî min va kirî. Va hîn xweş e tabî. Te jî got em modern bûn te got ji peya xwe re te got ez ê te bêlim her ma motorek min bikire. Motorê ji min re bikire. Te jî got ez ê ji te re bikirim me got min nêle neçe. Got tamam me terkîne ez te re bikirim. Ê tu pê Tu diçî ser zeviyê jî, baxçe jî, tu diçî mala bavê xwe jî. Tu pê digerî. Em pê digerin ji xwe re. Em bi şev dikine şarze, bi roj xwe pê viz dinîşte. Bes diha neqla ku ne re were, gund were. Tu ji gundekî heta gundekî pê terê. Erê em ji xwe re darin şûnê miriya mesa tiştek teziya kem darin. Tu bixwaz tu pê bi pê vî heta hewagê jî diçî tê? Heta hewagê em nikom herim hema ji te bes gund e maske hewagê hema çi ye motorle. Ji xwe gundî we gundek mezin e wekî bajarekî ye. Gund me mezin e em pê darin tên. Ji ber wê ev lazim e ku tu pê bigerî. Li aliyê me ez ê çi bipirsim tu zanî li aliyê me çepê kevirne sor û mezin hene ev. Ev kevirna ji ku derdikevin? Va kevirna gî bin erdê derdikevine gî ji te kepçe nahêne tema kepçe gî ber dixine û bere gî dera hîna xirab e û na gî dûz dikine. Senca pê lê dikine ji te kevirna lazim tune. Temela ji erdê derketin ev kevirna. Vana gî erdê derketine gî nêv erda derketine. Erê. Ji erdê derketine li vir kom kirine. Erê gî erdê derketin diye vere gî qera cuzanî gî kevirine gel heşan û gî nav xaniya tê lê dikine. Mecbûr ersane îşte gî temîz dikine. Û niha îşte hûn hîn rind kirin temîz kirin. Û va kevirine jî neyê re çekine bi erse re lazim duyê. Û ê ku kê xaniya çekine têne done. Erê têne do kevra done. Tê hînka herê piştî hînka tê her çi kar li mal bikî yan jî sibe planeke te heye tiştekî karek heye? Îşte min dimsî xwe şev govdin lê xist ke tim tev dima lê berim eşk bikima. Wexta dims e. Erê wexta dimsan e. Non e, dims çêkirine, şîv çêkirine, çi bibe? Îşte mala çi zama mîvan tên zor xwediyê me tên, xwengê me tên îşte cîranê me tên em ji xwe rûdinin sohbetê dikin. Ê xweş e gund xweş e tu ji gund hez dikî tu ji li gundê xwe jî mayî ye wele. Çok şükür gund xwe hez dikim lê mam zorê min jî zati hindek man gîzati gî zewicin çûn her kesek çû mala xwe am işte man tak. Ê mala te ava mala te ava te me tu sekinandî Xwedê ji te razî bî Xwedê alîkariya te bike. Sax olasın tu hez kê te me gîdere yanî bi me torle karim gund te viskim. Tamam tê min viskî tê min bey li gund bigerinî bigerinî bînî. Gund vegerim war. Tamam em herin em herin carekê min bigerîne em werin. Tamam em ana kî Em herin nava gund bigerin werin carekê. Divey li wan. Eh vê heye lê do. Hadê em dest pê bikin herin. Tamam keç xwe bigirin. Keç xwe bigirin. Xwe bigirin. Xwe bigirin. Em terin torê. Merhaba ji te re. Merheba, merheba bi xêr hatin. Serçêvrê me nêv me Hezîme. Nav te Hezîme ye? Hezîme. Nêv min Elkê min e erê. Ba me tim hanî ew da tim hanî nêvê hevdir ra dikin na birî me xangî me. Navê pîrkê te ye yanî? Nêvê pîrkê me ne nêvê apê me ne nêvê xaltê me ne yanî kesî değişik nêv me de tune. Xangeke min nêv xwe bêrîtan e hewî tene nêv xwe degişige. Êdî xangî min e dijî min e mezin jî birî min jî gî nêvê apê me ne kalkê me ne nêvê nenê me ne kesî değişik tune. Navê xweş in lê yê hêrî xweş jî bêrîtan bûye. Bêrîtan xweş e. Ew jî xwişka te ye? Erê hej xwişka min e. Ê min jî. Li vir e li gund e na? A li gund e erê hej li mal e. Mê xwe zerrê xwe nêvê dagişik lê kirim. Got bir nêvê xwe kurmancî xweş in, nîveke berçem e, nîveke baran e, Ferhat Baran e, nîveke bejno ye, nêvê hanî kurmancî xweş. Min got bir nêvê xwe dagişik kirin. Bira emrê wan xweş be. Min berçem nas kir. Tu li vî gundî, tu ji li vî gundî ji diya xwe bûyî, tu qeca gund neçûyî. No, em tima vê talê no. Em vir gir bûn, vir mezin bûn. Mal kalkî mal Urfê em behs diçûn dihatin. Em na jî tima vê talê me Tu tam Urfayî ha Rihayî. Rûyê te diyar e ki tu ji jineke ji Rihayî. Erê. Me peme diçand, me îş dikirin. Me çi zan me, me di sê erd peme diçandin. Keçê çi xweş hêj min ji te nepirsiye tu bi xwe xweş xweş dibêjî ha. Te çi kiriye te çi nekiriye min ê bi xwe. Yan min xwest ez bipirsim te li vî gundî çi kir çi nekir ez wê bipirsim. Me top dikir, me şeker pincar diçand, me îsot diçandin, me kunci diçandin, me tişt gî dikir, me îş. Yanî we diçand tu dibêjî lê. Me xwe lê dinêrt av dida gî. Niha jî hûn diçînin. Na niha qediya. Diya min nexweş bû şiva ev bû qediya. Yanî axa malê bavê te hebû? We diçand, tu zewicî, dîsa mala ku tu zewicî çûyî ya mala peyê te li wê tune? Na, niha qediya kes pir ev nake, kes pir xwe pir nîşîne heye. Derdora xwe ez mêz dikim li gund em ketine nava gund. Hêne ku top dikin hêne. Gundekî pir mezin e gundê we. Gundekî mezin e, gir e. Her der pemû ye, baxçe ne, min dît yanî hinar hene di dara ve, fistiq jî hene. Zeytûn hene, fistiq hene, hêcîr hene, gî hê. Ê niha li gorî ku hûn bixwin dîsa jî tune em bêjin zeytûn. Darê hanê tijin e, zeytûn gî derketine, henar hene, tij gî hê yanê. Niha wexto çi ye hûn çi çêdikin mesela zeytûna çêdikin wexto? Zemanê niha ê zeytûnan e, ê dims e, binê me duh dims çêkir, dimsê me yê sexê newê tarî çêkmişkin giyanî me kirê leganan e. Dimsê ku hûn dibêjin yan ji firengî? Em bi xwe çêdikin. Na ê îsotan e. Ha ê îsotan e. Te çêkir? Te bi xwe Erê me hûr kirin, erê me çêkirin, me birine sexîne. Mêrik hat me re makîna xwe hat lêxist, me jî birine sexînigê. Makîna li gund e yan ji derve tê? Na gund tê, a gund hêna. Ya gund e tê û em bên dor bi dor tê vê male ji vê male diçe wê male. Dike tê tu kî derê tu dixwazî sa tê wê talê. Serî kîlê pera digire, serî saetê digire? Serî satilê digire. Satilê, serî satilê digire. Erê, satilê 20 mîlyon, 30 mîlyon lê dixe û a darin. Te wî dimzî kengê rakî yanî kengê hişk bê? Te çend roja tê xwe na 20 ro dajo mihakê dajo ku eşk bûsa. Bes tu hîn zû bikî hîn pir germê hovîne tu hîn cû radikî. Ama Yê tuj e yê xweş e. Yê tuj e xweş e pir xweş e. Dimz xwe no li hevîr pir xweş e. En azından tu zanî çi tî de tu hazir dikirî. Desta çêkirî organîk. Erê organîk. Mala te ava ji te re quwet bê. Diyar e ku tu jinek li ser xwe her tiştekî çêdikê. Tu ji her tiştekî fêm dikê. Emrek te xweş be. Li vir Xwedê ji te razî be. Ji te jî razî be sax ol. Xwedê ji wê jî razî be. Hûn ser sêri ser çava hatin. Em hinekî li vir şorê bikin. Abla ji te re merheba nav te xêr. Merheba navim Sebhe. Xaltiya Sebha. Li vî gundî taybetî ku vî gundî heye wele jin he pir jîr in. Her herek karek dikî. Yek motorê diajo, yek bîsklet diajo. Erê herek tiştekî. Ti jî ev çi ye ya ku em li ser niha? Erebê. Ereba Bergîre bergîr e erê. Erê bere pê cit pê bergîre cit dikirin û bi erebe şala dikirin. Ci oş dikirin, îş dikirin, kor dikirin. Te jî pê kar kir bi vî? Lê îşte Guhemedê. Baxçe zevî hûn diçûn me pê tişt danî. Bîstana giha dihanîn ji naxirê re. Hênka pê çi dikin? Hineka îşte giho pê bi bergîre cit dikirin. Bi erebe pê diçûne çole genim dibirin cit dikirin, toxim direşandin. Em bêjin ke tu ji kêfan ji xwe re kar tune tu dike herî gundekî dîn. Hinekî ji xwe re herî mêvaniyê rûnî. Tu dîsa li vê erebê siwar dibî pê terî wekî taksî ye. Bere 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 taksî tune û va erebe bi taksî me bû. Eh taksî bû. Va jî ew dîreksiyona me bû. Jinê vî gundî hemû vê zanin bajon yanî Zane zane hîn hoyla gî do zane. Hîn hala gî zanin. Erê yek erebe xwe hey hene. Erê yek erebe xwe tune dîsa ev heye. Erê yek erebe xwe hey heye yek tune taksiyê xwe heye işte peyê xwe hey gî xwe heye. Pê bare xwe dibin bare torba bidî ser vê torbe genim ye tiştê ye be. Erê erê. Yê kaye. Dua dua. Yê gîha. Erê gî gî gî. Her tiştekî ye pê bikî erebe ye. Erê gî pê dikir. Ya ya xweş ew e ku hûn bi xwe diajon. Jin bi xwe vî karî dikin yanî. Erê nayê taksî diajone jin mo. Ya na erê ew tiştekî din e lê hûn karê gund dikin hûn vê jî diajon ev jî tiştekî xweş e yanî. Erê dikirin ê no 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 erebe guh me dê pir li gund tune bergîr gund tune gîk taksî maqsî hene. Erê berê her malekê bergîrê xwe hebû. Bergîrê xwe hebû mînak taksiyê xwe hebû. Yê ku no bergîrê xwe tune taksiyê xwe yê ku bergîrê xwe heye jî Îş xwe bi bergiriyê dike. We tê hînka niha em bêjin tê turekê bi me bide avêtin. Pê em ê hinekî bi pê bigerin. Xaltî. Kêfeke we na hinekî piçekê me be û bîne. Dibe? Gulê ez ê nexweş im. Erê. Hinekî em bajon hela. Wele aha ew jî înat dike bê ez narim. Bi xatirê we temaşevanên hêja em diçin. Me got merhaba xwengîşter. Merhaba, ehla we sehla ser çava. Ser çav neyşin. Ez te nas kim nav te çi ye? Fatme. Fatma, te ji vî gundî ye? Erê. Ez Sûralî me ama bûkê vî gundî. Ha tu ji Sûriyê? Erê. Tu ji Rojavayê? Erê. Ha tu bûka vî gundî? Erê. Tu çend sal tu hatî vî gundî? Deha sal. Tu hatî ji wê hûn hat vir te ji ber zulmê te hûn Erê em ber zulmê em reviyan em hatine vir. Ma niha kêfê merê welatê xwe naterikîne. Ama ber zulmê em reviyan em hatine vir. Erê meriv naxwaze bîne bîra te yani ez naxwazim wan rojo bînim bîra te lê wê roj çawa bû hûn çawa hatin vir we biryar çawa da hûn rê çawa hatin zor bû zahmet bû. Wellahî istiftah pir qûloyî hineka yordimcî me hebûn yanî me re yordimcî bûn çok şukur qûloyî derbas bû. Ê we mala xwe şina xwe cihê xwe her tiştekî me bi kincê xwe em hatin. Me erd me milk me kinc me zêr me pere me tiştek ronekir. Hûn berê hatin Rihayê, Urfayê yanî Ruhe? No em hatine bajarê Eyntoyê, hêlê Eyntoyê. He, hûn hatin hêlê Dîlokê Eyntoyê. Erê, em hatine erê. We got çok şükür me canê xwe xilas kiriye tişt mişî we dev jê berdan. Erê, em xwe filitiyan çok şükür. Hûn çend kes bûn di malbatê de? Diyo bav yanî xwişkê te birê te? Diyo me tune ne. Do merê me hê birê min cî hê şeş heftin yek şehîd ketî cî vo şeş sol birê min cî şehîd û. Û çok şukur erd û ezmînî se. Em filityon em bi canê xwe filityon yanî me tiştekî ne rokir ne me qopê xwe winî kilît kir û me kilît çekir û em hatin. Hê jî heya we jî tune. Çi bûye çi nebûye. Ê em çi bêjin yanî mala şêr bişewte şer mala dijmin jî bişewte. Xwedê heqê me heq bike hewa. Merî yanî û çok şukur niho bajarê min cî xweş û kurmanc tî dane minî gotî yanî pir xweş bû. Ê hûn hatin vir Fatma zametiya vir li siftê çi hat ber te? Yan hûn bûn peneber hûn bûn goçer hûn hatin ji melmeketê xwe. Li vir gava ku tu hatî te çi hîs kir? Wellahî çok şukur me îstiftah me rehet yanî me herb û û lêxistin me nedî vo behsa me. Me lêxistin nedî ne teyare dî me newîrim non bixwara em ser toştê dixwarin a dibî teyara hat me toşte xwe terikand em reviyan a ser şîvê dibîne teyar em direvin. Gava ku hat vir qe me got qe teyar tunin çek tunin me got qurşûn tune ev behsa me ye. Ew behsa me ye em ji tirs yanî ha em pir bitirsin. Yanî Pişt re we li vir çi kir? Mesela bavê te, birê te, te we dest bi karekî kir, we jiyan çawa ava kir? Yoma çi? O pemî meselen çi yoma hê em û xelkê yanî min Hûn rojane yanî bi yome hûn diçin dixebitîn? Erê. Çok şukur em bi yomê xwe çûn, me mihtacî kesî nekir. Milet jî pir yordimcî me yanî çok şukur. Ê hûn hatin nava kurmancan, kurmanc jî li we li vir yanî alîkariya we kirin, yardima we kirin, hûn bi cih bûn. Erê yordimcî me bûn, erê me kinc kinc tinene ji me re anîn, me cil tinene em ser rûnin tinene gî ji me re anîn, fere ji me re anîn, gî ji me re anîn. Mala wan ava em bêjin. Pêxember gî ji wê re ziwa. Ê hate serê me em zanin yanî ha. Me ber herb ber zulma miraviyan çok şukur dibîne îşyet ketine dibî nizam çi ketine yanî niho pir milet Şukurê xwe dikit bî çok şukur kurmanc ketine gundê me em ji vê zulmê yanî xelas kirin ha. Te fehm kir? Erê me fehm kir. Em hêvîdar in ku carek din şer li ser Kurdistanê, li çar parçeyê Kurdistanê aştî bibe. Ku şer nebe, ku kesek ji goçber nebe ji cihê xwe, wekî wek goçber nebe ji cihê xwe nere. Em çi bêjin bila Xwedê alîkarî we bike, emrekî we xweş li vir derbe. Yanî binêre niha Sûriye her moleke ne şehîdeke xwe hê, çar pênc şehîdê xwe hêne. Her moleke ha. Em bîna Xwedê sebreke bi wa din, Xwedê çêbike, Xwedê ava kelîke. Ma tiştekî bîye mirî. Hêvîdar in êdî kesek nemire. Înşallah Xwedê Xwedê hul bike va îşo her yanî va herba em cî bifiltin. Milet ê cî rehet bike li malê xwe rûnin. Her biqede aştî were. Em tiştek din bidin xatirê te. Înşallah. Sax bî Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Me got merhaba ji te re. Merhaba me. Çaxa te xêr. Sağ olasın xêr hatin ser çava hatin. Ser çavê we nêşin. Çavan baş inşallah. Wele em baş in. Hûn çawa in hûn baş in? Sağ olasın Allah razı olsun. Xwedê ji we jî razî be. Ez te nas kim nav te çi ye? Ez navê Mehmet Yildirim mixtarê virê me ez. Ha tu mixtarê virî. Ye gundê Qoserê. Tu mixtarê gundî ha. Ê ez ji te bipirsim hale gund çi ye, rewşa gund çi ye, durum çi ye, çi tune? Çok şükür baş e. Tu pir sıkıntı tune rind e yanî. Tu berî ji mixtar bû tu nû vê li vê hilbijartinê. Li vê seçimê tu bû mixtar. Evet. Ê çi kemasî gund hebû li sêrê hema ve dipirsin. Mixtar gava gotin li gund çi kemasî hebû rê tu nebû av tu nebû. Havî belediyê de alî bênse eksîgiya me pir e. Belediye li me nanêriyê. Yanî parke taşiyê me tune ne. Yanî hinekî kêmasiyê me parke taşiyê de hene. Em dîm îşaleye bikine îşa hewa me omîda me belediyê ku beledî çikî li me binêre se îşaleye rind bo yanî. Bila dengê te ji vir bibihîze bila hinekê bibe. Îşaleye rind bo yanî em ji vê omîdê bekletmiş dikin yanî. Tamam. Ê wekî din li gund li vî gundî çend xane ne li gundê we çend mal e? 60 xane ye. 60 xane. Aynen. Qas gundekî mezin e. Gundî mezin e erê. Kime 60 xane ye. Ê giştê tijî ne çend mal tijî ne çend li goçberê ne? Hemen hemen gê tijî ne goçberê jî hene yanî pir kêm in yanî. Îlam kî mesela ku çû se îlam ya yek du dî xwe li mal hene yanî. Ê dîsa mala xwe derê xwe vekiriye yanî. Aynen vekirî ne ya bavî xwe li gund e ya dayîka li gund e yanî hene yanî. Erê. Dîsa her malekê jin û mêrek te de kalak pîrek heye kes dinin zivistanê. Zivistanê çend mal dimînin li vir? Gîne aynı şey ma değişmiş nawa yani. Zivistan havîn qe ferq nake. Tüm değişmiş. Hûn çi dikin li vî gundî mesela gele vî gundî çi diçînin? Gele li gundî işte li birê î ku mesela şeker pencora uğraşmış twe pembe diçînin hene îsot jî diwin yani î ku uğraşmış twe. O bi pistiq mistiq re uğraşmış dibin. Sankî li gundê ve me li rê em hatin pemû jî hebû. Yanî her tiştek heye. Fistiq hene, pemû heye, garis hene. Garis têne çandin yanî. Hîç ser belkî tune ne hema hene yanî. Îsot hene yanî çeşit çeşit tişt zav heye. Hema hinekî çiskekî îşte va hinekî durim avê gubre mazot biha bû diye tişkî çîvçî sist bû yanî. Erê rast e wela tişt bi gişt bi biha ye. Toxim bi biha ye, îlac bi biha ye, mazot bi biha ye. Avê de hinekî kêmasî bû yanî hinek milet kêm kir yanî. Ê wan jî keda wan nadikê der. Yanî diçînê lê dixebitî. Hem mesrefî xwe dernaxînî yanî. Mesref dernake. Dernaxînî. Ew di wê de hinekî çîvçî maxdûr e yanî. Erê. Ya te jî hene mixtar tiştê te te çandiye? Fıstık hene hene. Here baxçe fıstık hene. Çend kok in ew? Wala dûrî 400 50 kok fıstık me honiye. Ê ku bo me da. Bereketa Xwedê lê be. Xwedê ji te razî be. Ew te bi xwe çandine? Hinekê bavê min çandine, hinekî min bi xwe çandin. Bavkê min rehmetî çandin. Hinekî me rehmetî te, hinekî me bi xwe çandin yani. Ê tu çi dikî mesela xizmeta wan fıstıqan zahmet e? Hinek zahmet e ya. Ma bê zahmet we. Cotî wan. Îsal baran jî nebarî. Baran jî nebarî. Gî eşk jî bûn. Zaten fıstık îsal nebûn jî. Tune bûn. Ji salê tê nîştene ne. Îsal nebûn sala pêşiya me jî. Aynen baran nebarî. Diye sala dîştene ne yani. Kem zêde jiyana me yanî dewam dike li gund xweş e. Gundê we mezin e. Çok şükür hamdolsun yani rind e. Der cîran li hev rind in. Rind e. Em derbas dibin li ber her malekê yanî em bêjin deha dew pênc kes rûniştî ne. Ev jî ev jî gund qelebalix e der cîran jî hev re jî dost in yanî. Aynen na çok şükür rind e. Tu sıkıntı tune yani. Mala we ava emrekî we xweş li vir derbas be. Keda te jî sax be. Ji gund re tu xizmet dikî. Allah razî olsun. Xwedê ji we razî be. Xatirê te. Ji hatina we re spas dikim. Sağ olasın. Xwedê ji we razî be. Merhaba ji te re. Merhaba. Nav te çi ye? Fîdan e. Fîdan tu çend sal î? 10 sal me. Tu 10 sal î? Erê. Tu ter mektebê? Erê. Kêfa te li gund ji çi re tê yan tu ji çi hez dikî li gund? Heval dar me mal heval xwe heval xwe re dizim dersê çalışmışta. Em xwe re dizin mesela va edim me mal heval xwe mar xwe top ev ûn dizin. Ha ya karê te yek ders e yek jî lîstik e wek tu çi ye? Îşê te kar û lîstik e. Te ew karê te çi ye? Yek tu diçî mektebê tu piştî mektebê de dersa xwe dikî tu ji xwe re li dilîzê li derve. Erê em yekçe re dernayê dê midil sanat sanat dizin işte sanatê dikin sanatê serî dikin em. Çi ye sanatê serî? Ka çi ye? Tu çi dikî? Resimê dikin ev. Resma çê dikî tu? Erê. Xweş çê dikî resmê? Erê. Wekî dikî xweş kî çê dikî? Wekî sinfê me de misal sinfê me rind in em sinfê xwe em ke em keçik pir xweş resma çê dikin. Keçik her tiştekî xweş çê dikin Fîdan. Her tiştekî xweş çê dikin. Lo pir nikon becermişken resimê. Wey lo. Keçê çiqas xweşik î tu. Ê hevala te yê herî nêz kî ye? Mesela hevala te keçik, hevala te ku tu jê pir hez dikî kîjan e? Fîgen. Fîgen? Fîdan û Fîgen. Her du jî navê we mîna hev in. Erê. Ew jî çend salî ye wekî te ye? Ew jî 10 salî. Mala wê li ku ye? Mala wê avê Hîlêwan e, hew jî sinfî min de. Hew dê hûn bi hev re terin mektebê? Erê. Em yek carok em ne hev de dinin em tev darina mektebê. Ha, yek caro. Ê carna mekteb diqedê tu dibê were were em ji xwe re bilîzin. Erê. Ez ez zorim hewê jî yek caro tê. Ha, tê mala we? Erê, hewê jî tê. Tu jî terî wê? Erê. Ê keçê çiqas xweşik î ya. Keçik pir in li vî gundî hevalê te keçik hûn dilîzin keçik lawê. Pir in lê o pir in. Pir in lê o û mekteba dûr e nêzîk e? Mektebê me dûr e o vo hînî vo hîlê hon e. Ha li vî gundî ye. Erê o vî gundî o dûr e. Ê bi wan re bên harin hûn peya hûn terin hûn dimeşin. Em dimeşin. Ha bi meşê hûn terin. Erê. Ew qas vê gav ne dûr e. Erê ew qasî pir ne dûr e de ama vê hîlê hê tatin em êdî em bûne ortaokul êdî em em ê sêzira ne hene û nîv roj vene. Ha, keçê çiqas xweşik î ya. Ez heyranê te mam, heyrana çavê te bim. Tu ji me re dixwazî tiştekî bêjî? Tu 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 li vî gundî çi hebe kêfa te jê re were? Parq heye mesela li vî gundî? Na wele parq tune. Hebe xweş dibe? Erê lê ê xweş be, ê pir xweş be em de. Ha, de vê gav bêje em zarokê vî gundî, gundî we navê xwe çi bû vî bê? Navê Qosar e, gundê we gundê we. Me Qosar erê. Ha, bêje em li Qosarê parqekê ji xwe re dixwazin zarok. Em parqê em na keçik em mektê me me çend exlo me em ro got me got em ê mêrik ro bîna ya ku mektê me hewa keşî em nikine wê derxine. Yoxsa me vo niha heya niha parqek ê gundî me heye. Ha, parqê hebûye hûn ê bilîziyane. Erê. Hûn hîka ji xwe re benî de hildipekin. Ser bên re hildipekin? Erê. Em dizin top dizin. Em wek dem wîn û dêşik dizin. Erê. Lîstok ji we re pir in. Erê. Tamam ez her du çavê te maç dikim. Zimanê te xweşik qurban dibim tamam. Tamam. Xatirê te keçê keçe xweşik. Me got merhaba ji te re. Merhaba. Navê te xêr? Sebûhê. Sebûhe. Xwenga Sebûhe. Tu çi dikî, çi ye, çi tune li gund? Wala em kê çi bikine îşte em kê çi bikine îşî dişixulin em acê re. Îş û kar e yan tu dibê? Erê îş û kar e. Ê te îro çi kar kir? Ez bipirsim hela te ji şefaqê de çi kir? Qewalti hazir kir, feraş şiştin, firavin kir, îşçiya li îşin îşte. O çoy o ov o, o nan o, o misafir no. Îşçiyê li zeviyê dişixulin? Erê kevira hûr dikine êrd daş qirmê dixine. Ha daş qirmê. Ê wan kevira dişkênin dikine ax. Erê dikine ax. Ha min bîst gotin dikin ax. Ne fistiqa de îşte dikine ax. Erê. Çiqas fistiq hene bax baxçe ya malê? Çiqas e nizam. Ha te nizanî çend e. Ê tu li vir mesela jin li karê der dişixulin yan jî mesela em bên merd li der jin li hundir hûn dişixulin yoxsa tevlî hev dişixulin? Wala em tev dişixulin li gundin îşte. Çi kar be hûn wê dikin. Erê çi kar îşte nan be, şîve, mîvan in, gêlan, gêdan. Te çend zarok gir kirin emrê wan dirêj be. Deste ramsin wala lok kaçik şaş in lok didin e. Erê ew jî dişixulin niha çi dikin? Wala lok di duyê li yurt dişiyê ne kaçik didi bûne bûka çor jî nol bo min îşte dorna mektebê. Tornê we jî hene? Torin sisê ne erê. Emrê wan dirêj be. Ev baxçe mala ku em li pêşê mala te ye? Erê hewşa me ye. Mesela hûn li vî baxçeyê li axa va de tiştî diçînin car carna mesela. Domates em bêjin balcanê sor balcanê reş. Diçînin diçînin. Diçînin. Ava av li vî gundî heye ava problema avê heye? Erê av heye. Av heye baxçe problem nîne. Erê no hê av. Zivistanê li vir çawa derbas dibe? Berf heye an jî ev gundekî germ e? Wela hewa normal e îşte baran dibe baran dibare. Berf pir dikevin li vir? Berf normal e. Aliyê tandûrê jî heye li gundan li em digerin ya we te ye aliyê tandûrê aliyê malê heye ciyê gundê. Erê tandûrê em nên dikin şîvê dikin. Nonê ve vey vir kîjan e? Nonê vayê tîrê ye? Nonê tîrê vekirî. Pişt re av dikin ew none. Erê yê ku av dikin. Te ew kengê çêkir mesela çend roj in te non çêkiriye? Ê wela her roj du ser ne min kirî hîn pir re jî. Xwezile em em rastî wî bihatana me piştî wê bazlamakî rûn qetmak bixwara ya. Ka hûn tale natin. Me zanû ke wer jî me tedarek bikira hinek bistira bikira. Erê mala te ava bila bibe. Te îro çi şîv kir? Wela me hero me bacana vita firne işte jî şore bira çolê. O niha em bikin êdî heyî vorî bes e. Xwarina Urfayê yani xweş xwarina Urfayê pir ne ama kîjan yani he zêde zêde ya xweş kîjan e? Xweş wela çi zan. Li Urfayê mesela tava Urfa kebaba çi ye döner e? Kebab xweş e, döner xweş e. Kebabê Urfê xweş e. Lê xwarine male xweş in yê lokantana ez qet jî hez nakim. Erê mal xweş e. Ê mala te ava em birek te xweş bibe te û zarokê te va li vî malê. Saxlesin Allah razı olsun. Xatirê te. Ê te we jî hadi güle güle. Xwedê ji te razı be. Got merhaba ji te. Merhaba Maneş. Ez te nas kim navê te çi ye? Wala navê min Emîn e. Ha keke Emîn. Tu çi dikî? Tu rehetî çi çi tune? Wala saxê be spas me hûn dîn em kêfxweş bûn. Belkî ew ê gunda hûn me re îşte digerin urf û edeta me li kêf û rezalata me hûn her tiştî bûnin em kêfxweş dibin ku nêv helqê me gelî me zarokê me digerin em spas dikin. Em spas dikin. Wala kêf jî kêf jî rezilat jî ji jiyan parçeyekî jiyana me ye. Parçeyekî heyata me ye. Ê çawa derbas dibe emir li gund? Hûn çi dikin, çi nakin, çi yê, çi tune? Ez emir min li vî gundî tunewina min di weka ku em li vî gundî mezin bûn em zarok bûn bav û dayika me fîstan li me dikir. Yani Kurkan ya lakan. Wala li me hel li me dikirin hew jî hêlek diqetiya hêlek ew yani rezalet wek pir zehmetî Tê bîrê me we çaxê me zehmetiya ka tunewûn, yoxsul û perîşanê me heye. Yanî tu dibê ku ew bi rastî em yanî qedera me kurdanekî bi vê şeklê ya. Zarokatiya me bi feqîriye bi xizaniye derbas dibe. Tu dibê gava ku em zarok bûn Cil û berg tune bûn, kinc tune bû ku em li xwe kin tibê. Diya me fîstan li me dikirin yanî lawikan jî keçikan jî fîstanek di ser de berdidan ku ser xwe bigirin bigerin. Tu dibê em bi vê şeklê gir bûn. Ê temam em bi vê şeklê gir bûn rast e lê be em bi em bi dibêjin lê bi nirxên xwe bi bi serbilindiya xwe Bi xwe bawer yanî bi paqijiyekê de em gir bûn li gundê xwe. Ew jî heye meriv bi wê jî yanî serbilind e. Ê pişt re hûn mezin bûn we li vî gundî te çi kir te jiyana xwe derbas kir? Li vî gundî mezin bûm sal bû 2002 de ez çûme welêt, ez çûme Almanya. Ez çûm Li wir salekî mam tegra hatim, tegra çûm, va 23 sal in ku niha li Almanya me welatê xwe terikan, axa welêt, bav û ewa bav û sevgiya bav û dayika xweng û bira me terikan, em niha hesretiya ne. Vê axê em dûnin, em dûyî dinya malê me. Ku li wê derê tu di nêv zêr de çû welatî xelkê ji te re newe tu. Eynî Ku kîra te dide, te re alîkariyê dike, te re wê dike, hema mîna şîveka ku xwê tî tune û rûn tî tune û tu tema xwe tune wa. Herî gotina welat xweş û şîrîn e. Hema tu têy li va kevira, li va kal û pîra, li va zaroka, tu li vê jiyanê dinerî û hundirê te ew xweş dibe. Erê a îro saetê ku niha ji min dipirsin Ez muhak ez î li vir im, çentê min di paşê erebê de ne ê hîşev saet li sê û nîva li Gaze Eyntaw yê sê ardim darim Almanya. Lê dilê te dişewtê. Ez ferqê de me çavê te tijî bûn ha. He ez çiku min pir yanî dergî tişt xwendewan tarîx falan me her tişt yanî me bi çav û serê xwe dî zulm yanî her tiştî ku new me git ber çavê me re der me her tiştî. Bi kurtasî em dixwazin ez dixwazim hinekî gotinê te kom bikim. Te got ku Berî fiqareyî bû, xizanî bû ji li vî gundî. Lê me li ber xwe da, me hinekî kokê xwe li vir vena. Em çûn şixuliyan dîsa tu dibêje vegerîm hatim vir, welat xweş e, şîrin e, tu dibêjî ningê min ji vir narî. Ê. Niha li Nizib li wir parçak ez tiştê hanî madiyata dîm hinekî li ez qemîşa hevalê xwe ew ê nam madiyat ji ew tiştik din e. Xaniyê min li wir hene. Fistik li wir hene ez têm çara da dîn bêgî ben kene qerko me direvim tême vê hewşê nefesa min li vir bol da li welatî min li vê derê. Me got merheba ji we re. Merheba, merheba. Navê te xêr? Navê Mistefa ye. Keke Mistefa, tu diçûyî erebe û hûn siyar bûyî bûn her du hûn diçûn we got hûn çi dikin me got hela hinekî peya bin em şorê bikin. Rast e. Hûn diçûn ku? Em dikê herin Goganê. Hûn ê herin ku? Goganê, Goganê. Goganê, hûn li wê yanî Gogan çi ye? Em dikê herin alişverişê bikin. Ha hûn diçin. Em eyn vî gundî ne. Em dikê herin Goganê alişverişê bikin. Erê. Ha tu tu hûn çi ye hevin? Tu heval? Ez te jî nas dikim. Em nevê min Mihemed e. Em pismamê hev in. Hûn pismamê hev in. Hûn bi hev re diçûn? Erê. Hûn ê herin çi bistînin ji xwe re? Em dikê herin îşî ev ê bistînin. Îştê îşatê, îştê qûm e, demir e. Ê pekî ez bipirsim hûn çi çêdikin ku hûn tiştê înşatê Xaniye, goma, qonaxa. Yê xêni çêkir xêni. Xanî eval depremê de hilweşiya. Xira bû. He der avê neqlê o işte sağa sola lazim e. Tiko bî işte tikê xanî ki xwe çêke. Amer gogane jê re malzemenê tikê bikirin. A siba disa qalibicî xwe were tikê başla biçe îşatê ki. Û te got em pismamê hev in. Derbazî bê xaniye te bû yek xerabî li depremê. İnşallah tiştek can man nebû. No no çok şükür. Me ji wê şinda depremê şinda hilweşand. Ha, yani xe ew bûyî bû, hesar bûyî bû. Erê, erê. Axa giran ew bûyî bû, xera bûyî bû ve jî xera kir û dîsa xanî berê çend çavî bûn, çend ode bûn? Şeş. Şeş bûn. Tê hinka çi çêkî li ciyê wê? Walla hinkî eynî çi dikê tiştekî werga çi. Dîsa pênc şeş oda ye. Ê xweş e te xaniya te xera bûye tu dîsa li gundê xwe neçûye tu li vir maye tu li vir xaniya xwe dîsa çê dikê. Gundê xwe narin em nikarin herin jî. Erê û em nikarin jî herin. Yê hûn çi li vir dewara xwe geçima xwe bi çi dikin? Dikana min e. Ha, dikana li gund marketa te ye? Ku nav çîne wê derê jî av mavê qolê ku çi hez bikin rakin. Gümüş marketa wê jêrê ye. Li vî gundê ev ji xwe gundek nîne gundek wekî çend gundana çar gundana 600 xanî hebûyîne li vir. Erê erê baş e vê neqlê pirekî me jî li der e. Yani ez te re kan bîm nîvî ku niha li vir ê jî li der e. Belkî ki milet hemû di her bûya di vî gundî hilnadatin. Erê wergonî erê. Ha derê ve neqlê derê ku tê de milet xaniye çêketine erse merse heve hîn pir bela. Erê wele malek dibe de malan. Mezin dibin zarok herek dibe malekê. Erê eynî wergonî. Xanî te dest pê kiriye hinka? İşte em dikê nane malzeme bikirin. Ha temel memel kolay ne? Temel dikê ser dikanê lêk me. Ha li ser dikanê tê berdewam kiye. Dinî dikana ji xwe li serî malê. Erê. Ê hinka mal di ku de? Hûn di ku de demînin? Mala di xaniyek pismayî me de. Ha, di wê de amene. Erê. Ê em we ji rêya we negirin, ji we re qawet be. Ji we re qawet be. Xaniyekî li ser xêre be. Ez çi bim kêfek xweş ji we re be. Xwedê ji we jî razî be. Oxir be. Belê temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernameyeke Nûr Heqê dîn. Îro em li ku bûn? Em li gundê Qosarê bûn. Gundê Qosarê girêdayî navçeya Hewakê, bajarê mezin ya Rihayê. Ev gunda nêzî 600 700 xane heye. Min heta îro gundê Kurdistanê gerîbûm lê min qesî vî gundî mezin gundek nedîtibû. Li vî gundî jiyan jî bi hereket e, gel tê de zêde heye. Yanî her çandiniyekê dikin, dewara xwe dikin, dixebitin. Li vî gundî kem zêde her tiştî diçînin. Min çi dît? Min li vir zeytûn dîtin, min pembû dît, min îsot dîtin, min henar dîtin, min hejîr dîtin. Her tiştî diçînin û diçinin. Dewara xwe bi vê şeklê dikin, gundekî di nava xwe de bextewar e, şên e. Em pê kêfxweş bûn, em hêvîdar in hûn ê jî bi vê bernameyê kêfxweş bin. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş, silav û rêz.